Daxuyanî ji bo raya giştî. Wekî tê zanîn aza Sûriyê di dîrokê de ji bo felek, nasname, netew û ziman bûye welatekî dewlemend û xwedî nirxekî mirovahî ye. Her zimanek dibe dewlemendiyên civakî û dihêle ku rengê xwe civakî hebûna xwe biparêze. Em jî weke gelê Kurd yê ku bi hezaran salan li Sûriyeyê jiyan dikin dixwazin ragihînin ku Kurdî zimanê me yî dayikê bi vê yekê girêdayî hemû gelê ku hemwelatiyên Sûriyê ne mafê xwe yê birêvebirinê, fêrkirin û hebûnê Di aliyê zimanê dayikê de heye. Zimanê me ne tenê riya têkiliyên malbatî û civakî ye, lê ji parçeyek girîng çanda me û nasnama me ye. Em daxwaza xwe radigihînin û dibêjin ku li dibistanan, zanîngehan de bi zimanê kurdî perwerde dîtin û mafê me ye. Nivîsandina kovara medya dijîtal û çalakiyên çandî bi kurdî divê were pêşkêşkirin. Her kesê ku li Sûriyeyê jiyan dike mafê xwendinê û nivîsandinê bi kurdî heye. Ji hêla vê daxuyaniyê ve em hêvîdar in ku hêzeke civakî, perwerdayî û çandî li Sûriyeyê bi raya zimanê kurdî pêk were, roj, duşem, dîrok, 18 î pêncan 2026. Silav û rêz. Jiyan nabe, bê ziman jiyan nabe, bê ziman jiyan nabe.